îro heft fîlmên me hene. Heft fîlmên ku tê de Kurdî jî heye. Dema li cihekî ez fîlmekî bi Kurdî dibînim kêfa min tê. û ew fîlmê bi Kurdî dema beşdarî festîvalekî girîng dibe hêzê de kêfa min tê. Em îro qala wan heft fîlman bikin. Festîvala Fîlman a Stenbolê îsal di navbera 11 û 22 Avrêlê de yani vê mehê de li dar dikeve. Îsal 44-mîn care li dar dikeve. Tê de fîlmên bi Kurdî jî hene û mijara me îro ev e. Ji van fîlman du heb fîlm di beşa Pêşvaziya Laleya Zêrîn de ne. Pêşvaziya Laleya Zêrîn pêşvaziya herî mezin a vê festîvalê ye. Ji wan fîlman yek jê Rêzan Yeşîlbaş e navê wê Uçan Köftecî ye. Fîlmê din jî Mehmet Akif Büyük Atalay bi navê Hîsterî ye. Ji bilî van 5 fîlmên me yên din jî hene. Beşek din a festîvalê Yeni Bakışlar e yani awirên nû. Di vê beşê de jî du heb fîlm hene. Yek ji wan fîlmê bi navê Hêvî ye. Fîlmê Orhan İnce ye. Orhan İnce heta anha bi kurtefîlmên xwe derketibû pêş. Yekem fîlmê xwe metraj dirêj bi navê Hêvî kişand û ew fîlm anha li festîvalê ye. Fîlmên din jî bi navê Kavak Ağacın Gölgesinde fîlmê Kenan Diler e. Ew jî di vê beşê de ne. Bu çar man sê fîlmên me em qala wan jî bikin. Ji van du heb fîlmên kurtefîlmin. Di beşa kurtefîlman de tê nîşandayîn ku festîvalê kurtefîlm kirine du beş. Kurtefîlm yek, kurtefîlm du. Di nav wan beşan de çend kurtefîlm bi hevretê nîşandayîn. Ev du kurtefîlmên bi Kurdî jî di beşa kurtefîlm du de bi hevretê nîşandayîn de heman seansê de ne. Yek ji wan Morî ye. Morî kurtefîlmê Yakup Tekin Tangaç e. Ev morîyê ku di hin festîvalên din de xelat girtibû anha li Stenbolê di festîvala Stenbolê de ye. Kurtefîlmê din jî bi navê Garan e û derhênerê wê Mahsûm Taşkın e. Ji bilî van belgefîlmekî heye di festîvalê de tê nîşandayîn tê de Kurdî derbas dibe li ser karkerane. Navê belgefîlm Işığın Hasadiye. Esin Özalp Öztürk kişandiye ew jî di beşa belgefîlman de tê nîşandayîn. Bi sedan kurtefîlm, belgefîlm û fîlmên metraj dirêj ji Tirkiye û ji derveyê Tirkiye di festîvalê de wê bêne nîşandayîn. Di nav wan de ev heft heb me derxiz pêş ji ber ku tê de Kurdî derbas dibe û beşek giran jê Kurdî û hinek ji wan jî bir temamî bi Kurdî ne. Em pêşniyaz dikin, kerem bikin, festîvalê de temaşe bikin.